Roja me helal, berê xwîna te azadî xelal. Dagirker nema, şadî bû me hat. Dagirker nema, şadî bû me hat. Kenî û bişkurîn dagirtî welat, dagirtî welat. Kenî û bişkurîn dagirtî welat, dagirtî welat. Rabe ji xewê çavên xwe veke, ji nava gurê serê xwe rake. Rabe ji xewê çavên xwe veke, ji nava gurê serê xwe rake. Cîhan buhare, dur xwe mêzeke, Kurdistan buhare, dur xwe mêzeke. Mizgîn me anî, xwe xembar neke, xwe xembar neke. Mizgîn me anî, Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! xembar neke. Şeytan mirin, şeytan mirin. Em hemû şehîdin, tevgera azadî, şehîdin, şoreşa 19 Tîrmehê bîr tînin, hevara dawetî deqakê rêzgirtin dikin. Hişyar, rost, amade, rost, amade, çek, ser bin. Slav, bit. Slava, Şeyda. Heval zanin êrîşa ku li ser Şêx Meqsûd û Eşrefî çêbû ne êrîşekî ji rêzê bû. Çar hêzên esasî di vê êrîşê de hebûn. Her yekê rolek leyîstin. Yê ku êrîş kirin DAIŞî bûn. Yê ku sîlah da dest wa dewleta Tirk bû. Yê ku jê re xîlafa siyasî çêkirin hikûmeta Şamê bû. Û yê ku bêdeng bûn, ker bûn û çavê xwe girtin hêzên navnetewî bûn. Ji bo vê yekê bila gelê me baş bizanebe maskên hêzên navnetewî yê ku behsa mafê mirova dikirin li Şêx Meqsûdê de ketin. Yê ku digot behsa demokrasiyê dikirin, yê ku behsa wekheviyê dikirin, maskê hemiye li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ketin. Şehîd namîre! Şehîd namîre! Bi navê Fermandariya Hêzên Ewlekariya Hundirî hemî hevalên ku di Hêzên Ewlekariya Hundirîn de cih digirin gerek e peyama hevalên ziyad wilo fêm bikin. Wekî emrekî hegir em xwe şervan dibînin, hegir xwe esker dibînin ji bo me emr e. Em ê hemî îradeya hevalên ziyad û rêhevalên wan nîşan bidin. Wê tirsa me ji tu kesî tune be. Hetanî ku şervan bêjin bi xatirê we û serkeftinê em ji bo we dixwazin û vaya em ê herin ji bo jiyanekî şeref û jiyanekî azad em ê mirinê bipejrînin, bizanibin bi sedhezaran şervanê vî şeklî hene. Bijî berxwedana asayîş! Çi tankê wanî giran, çi silahê giran heye. Hemî xaşî me ev kar anîn. Û çawa bêjim ev tenê di hale dest me de hebûn. Çi hêzê wan ê eskerî heye. Hemî xaşî me bûn. Hemî şer dikirin. Ema îrada gelê Kurd xurt bû. Me jî fikr û felsefê Serok Apo xwendiye. Me got em ê biryara mirinê bidine, em ji virê dernakevin. Em ê parastina gelê xwe bikin. Heyanê em hene, heyanê şoreşgerê me hene, em ê parastina gelê xwe bikin. Qehremanê xwe ji bo Şêx Mesûd feda kirine. Sala we hemû pîroz be. Ez bawer im di dilê we de bû xwesteka we bû hûn jî salê pîroz bibin. Lê ev dijminê hov lew şans ew derfet neda we. Lê em wek rêhevalê we em ê soz bidin. Em ê bikaribin hemû xeyalê we pêk bînin. Hevalê Şervan sala te pîroz bê. Ax çi bêjim salekî bê hevalê Şervan em ê çawa bikin em wê nizanin. Em jî şehîd dikin. Şehîd!